Hükümeta Türkiye pişte civin aleyhine ya evlehiye bisto du kanalin kurdi uyen çepkir reşkirin. Reveber u xebatkarin kanalin ku hatine girtin lidi jibiriyara hükümeti da huyani dan çapemeniye. Seroki cemiyete rojnamavanin azad hakkı boltan da zanin ku hükümet tuhaze kurdan bedeng bike. Bu karar doğrudan milli güvenlik kararının bir kararı olarak. Pistî civîna li jineyya ewlehiyê ev biryar hate girtin. Hukûmeta AKP dixwaze Kurdan, çepgiran û ketkaran bêdeng bike. Ji ber vê yekê jî 12 kanalên televizyonê û 10 radyo hatin girtin. Em vî biryarê qebûl nakin. Lewre hukûmet dixwaze li hemberê Kurdan hukûka darbeyê bimeşîne. Biz görmedik ve olacağını da düşünmedik. Parlamenter û hevşaredarên Partiya Demokratik a Gelan HDP jî beşdarê da xuyanî bûn. Bu salonda bulunan herkes... Ev biryar biryareke bi hukukiye. Ez bi xwecî rojnamevanim. Ji ber vê yekê jî dizanim, bêdengkirina çapemeniyê bi hukukiyeke mezin e. Hukûmeta AKP li aliyeke behsa demokrasî û azadiyê dike. Li aliyê din jî çapemeniyê bêdeng dike. Em vê yekê qebûl nakin û em dibêjin navê vê helwesta hukûmetê darbeya leşkeriye. Ben biliyorum ki bu Dınava kanalın kuhatına girdin de Zarok TV, Jiyan TV, Azadi TV, TV'de de u Hayat TV jiheye. Zarok TV kanali Zarokan bu. Jiyan TV ji bi zaraveya zazakiya kurdi veşandikir.